کوچبرên Kurd ên li kampa Şarya ku li ser sînorê Polanda û Belarusê asêma bûn û niha vegeriyan e behsa çîrokên xwe dikin. Hisên İlyas û Niyam Xelo behsa wan zehmetî û derdeseriyan dikin ku dema hewildan sînorê Polanda derbas bikin dîtine. Hisên dibêje zêrevanên sînorê Belarusê li koçberan didan û ji wan re digotin ku eger têlbendê derbas bikin bimirin jî ve nagerin Belarusê. Her wiha dibêjin ku haya wan ji rewşa siyasî ya Polanda û Belarusê nebû. هم چون ما ترامبیلش کس خود گرتن جوروا بسی ورقه جوروا به 6 ورقه آمد گرتن اما چون جارنا چون متجهانه سیمه حکومت بلاروسیا غیر امش تکسیدات هاتن ام دیست زفراندن اجباری جارنا اما سیمه درباست بون جارنا ام دسه روجا بر سیمه مان Piştî wê ku nûçeya vegerandina koçberan ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve gihîşta wan navê xwe nivîsîne û li ser xwesteka xwe biryara vegerê dane. Niyam Xelo behsa rewşa xirab a ser sînor dike û dibêje rewş ji serdema Daişê xirabtir bû. دبي خودي أم تيدبون أم برشيدبون أم متعبين أم متجمدين أم متخوخين وبي خودي بزحمة بو هيش كالدنيا روجا كشاقي داعش بزحمة ترنا بو هيش كالدنيا يا عمري خودي خوش مع الإسلام بمري بوي رب العالمين النيف غابات متقول خوش كبشاقي داعشات يا هو تندم متعبين وباتلين Roja pênşema borî yekem karwanê koçberan ji Belarusê gihîşte Hewlêrê ku ji 431 koçberan nêzîkî sedî 95 ciwan xelkê Herêma Kurdistanê bûn. Ev jî piştî wê yekê hat ku hikûmeta Polandayê koçber bêhêvî kirin ji wê ya sînor li ber wan veke da ku biçin Almanya welatên din ên Yekîtiya Ewropayê.